Tu ewel bêje Bismillah, bixwîne Behemdulillah, Selatullah, Selamullah li ser rihê Hebîbullah. Hûn bi xêr hatin ser çavê min, ser serê min re hatine. Ew kesên ku niha li min temaşe dikin û dengê min diçe wan. Nizanim gelo rojiya we çawa derbas dibe. Îro roja bîsta ye, Rebê alemê kir nesîb ku em gihîştin vê rojê jî. Pêxemberê me salallahu aleyh weselem gotibû çê, Destpêka wê rehmet, nîvê wê mexfîret, axira wê jî, dawiya wê jî xilasiya agirê cehennemê ye. Em gihîştin xilasiya ji agirê cehennemê. Nizanim ka gelo ez ji we re bêjim kî naxwaze ji agirê cehennemê xwe rizgar bike? Ka bêje ji min re. Kî naxwaze? Ez bawer im her kes dixwaze ku xwe ji agirê cehenemê xwe rizgar bike. Ji agirê cehenemê rizgarkirin bêka çawa ye? Helbet di nav xêr, îbadet, di nav her wiha nimêj û rojî girtinê de ye. Îro malûm e em her roj ez hez dikim ez bi çîrokekî, bi hîkayeyekî, bi menqibeyekî meseleyekî dest pê bikim. Îro mijareka me heye, îro li gor mijara Me ez menqibeyekî wisa meseleyekî ez hazir bikim. Îro bi taybetî temaşevan nêja. Em ê behsa hezkirinê, behsa muhebbetê, behsa eşqê û û wek bêjin başiyê bikin. Tabii di nav vê vê yekê de jî efûkirin jî heye. Rojekî zilamek heye navê wî Ehmed e. Ehmed Dixwaze bizewice, welhasir dizewice bi malbata xwe re dijî, bi dê û bavê xwe re dijî. Bûka malê jî gelekê ji hev hez dikin. Ew ê here biçe eskeriyê. Biçe eskeriyê malûm e dema berê çawa bû kesekî ku biçûne eskeriyê mektûb dişand wisa mektûbê dişande ew ê mektûbê ew ê here eskeriyê mektûb bişîne lê difikire ez ê dibêje ez ê çawa mektûbê ez ê bişînim. Ez ê ji diya xwe û bavê xwe re ez ê mektûb bişînim lê ez dixwazim ji xanima xwe re jî bişînim. Îndî eskeriya wî tê ew ê here eskeriyê ji xanima xwe re dibêje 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 xanim ez diçim eskeriyê. Tu zanî ku diya min bavê min li vê derê ne. Tu zanî ba me de jî eyb û şerm e. Ez nikarim bi xisûsî ji te re mektûbekê bişînim. Ez ê mektûbê binivîsînim lê ez ê dawiyê de sê nuqte deynim. Sê nuqte. Tu zanibî ku dibêje ew sê nuqte ji bo te ne. Dibêje baş e. Welhasilê kelam dema wî tê ew ê biçe eskeriyê, diçe eskeriyê mektûba xwe pêşî dinivîsîne. Dayo tu çawan î, tu baş î, Rewşa we çawa ye? Ez baş im li vê de eskerî wisa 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 dinivîsîne. Di dawiya wê de jî sê nuqte datîne. Sê nuqte jî ji bo xanima xwe, ji bo hevjîna xwe datîne. Tabî mektûb tê pêşî kî yê mektûb xwîne? Bav dixwîne. Mektûb xwîne nav giriyê de mektûba kurê xwe dixwîne. Yo rojek di ba wî dibîne. Dû re digihîje diya wî, diya wî jî di nav ew jî nav hezkirinê bîn dike li paşda xwe de dibe şêre. Rojek du roj sê re Paşîka paşîkê tabî ew mektûb digihîje xanima wî. Xanima wî jî hema tê tê dizivirîne herî dawî ka sê noqte hene tune lê dine sê noqte li wê derê nivisandiye. Ew sê noqte berdêla her tiştî ye ji wê xanimê re. Ji ber ku di wir de hezkirin ez ji te hez dikim heye, di wir de tu çawanî heye, di wir de min bêriya te kiriye heye. Gelek tiştê ku ji xwe re binivîsîne heye. Kesekî ku fam bike. Carna pirtûk hene, pirtûk hene ku behsa hev hezkirinê dikin, behsa eşqê dikin, lê carna hinek sê nuqte hene berdêla wan hemiya ye. Roja dinê mektûbeka dinê dîsa dinivîsîne dîsa sê nuqte wisa dewam dike. Kesekî ku fam bike sê nuqte têne çi manê, kesekî ku fam bike hezkirin û eşq û muhebbet têye çi manê, belkî li vê dinyayê di vê gengeşî, vê tevgera me, vê kuştin û ev feqîrî, vê belengaziyê belkî bi dawî jî bibe. Divê em zanibin hezkirin çi ye, divê em zanibin em ê çawa hez bikin, Rebê alemê hezkirin, pêxemberê me hezkirin çi ye divê me re baş zanibe. Îro me van sohbeta xwe li gel van yeka em ê bikin. Seydayekî hêja îro li gel min e. Seyda Abdurrahman Erzen îro Erten îro ew ê mêvanê min bibe. Em ê behsa muhebbetê, em ê behsa efûkirinê, em ê behsa eşqê û hezkirinê bikin. Demeka din hema sê çar deqê din me bi hevdu re bin. Kerem kin dema fitarê dest pê kir.